Bultena Kurdî ji Uriyet News êvar baş temaşevan hêja û destpêkê ser nûçe. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û li gundewarê Hesekê topbaran. Kantona Kobanê dibêje rejîma Sûrî tu alîkarî nedayê me ye. Vexwendina Kongreya Mosko ji Serokê PYD re hat û Muaz El Xetîb dibêje ez di kongir de beşdar nabim û li Îmralî şandeya HDP li gel Ocalan dicive. Navenda Çapemeniya YPG derbarî encamên berxwedana Kobanê û Cezîrê yên 24 demjimêrên dawî de daxuyaniyek da û di daxuyaniyê de hate gotin ku berxwedana hêzên YPG di roja 116 de li bajarê Kobanê berdewam e. Her wiha hate gotin ku li Kobanê 12 çete û li Cezîrê jî pênc çete hatin kuştin. Di daxuyaniyê de derbarê berxwedana hêzên YPG li Kobanê her wiha hate gotin ku êrîşên çeteyên DAIŞ'ê bi armanca dagirkirina Kobanê di roja 116 de berdewam dike û li devera Dibistana Reş çalakî li dar ketin û di encamê de 12 çete hatin kuştin. Îro jî di saetên sibê de li heman deverê de li derdora Sarinca Avê di navbera hêzên Kurdî û komên çete de pevçûnên demkî rû dan. Di wan pevçûnan de jî hejmara kuştiyan û birîndaran yên çeteyên DAIŞ'ê nehate zelalkirin. Li aliyê din li sînorê Tirkiyê li kampa ya Tilda ya li nêzî bajarê Elî Gor koçberên Kobanî gîliyên dikin ku kurm di nav xwarinê de hate dîtin. Mafnas Mehmûd Ker'o ku ew jî yek ji koçberên Kobanê ye û li kampa ya Tildî dimîne, ji malpera Ara News re got ku roja pêncşema borî de kurm di xwarina de ji hêla rêveberiya kampan de hate bijîşkirin an hate pêşkêşkirin hate dîtin. Mehmûd Ker'o diyar kir ku koçberên Kobanê wê rojê bê nan man û giliyên xwe li ba rêveberiya kampê kirin. Nûçegihanê me li Hesekê diyar kir ku duh balafirên şer yên hevpeymana navdewletî bi hejmarek êrîşên asîmanî bargehên DAIŞ'ê li bajarokê Til Hemîs armanc kirin. Di heman demê de pevçûn li derdora gundê Serêkaniyê rû dan. Nûçegihanê me tekez kir ku bajarokê Til Hemîs rastî hejmarek êrîşên asîmanî yên hevpeymana navdewletî hat lê hejmara kuştiyên DAIŞ'ê nehat zanîn. Di heman demê de pevçûnên giran li gundê Rêhanî ya bi ser bajarê Serêkaniyê ve di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê derûdan û kêmanî sê çete hatin kuştin û gelek wesayîtên wan çeteyan hatin wêrankirin. Di dema ku hêzên Kurdistanî li Kobanê şerê terorê dikin, di heman demê de jî pêşmergeyên Rojava li Başûrê Kurdistanê şer dikin û şehîd dikevin, mîna pakrewanbûna Emgîhan Badînî li gel sê şervanên din an ser pêşmergeyên din. Gelo ta çi radeyê ev şer û berxwedan pêvaniya wê ya siyasî hene? Şiroveyên bêtir di rapora Homan Cezîrî de. Şehîd namre! Şehîd namre! Şehîd namre! Ji destpêka şerê terorê li Başûrê Kurdistanê û bi taybet dema ku êrîşên DAIŞ'ê li ser bajarê Şingalê dest pê kir, pêşmergeyên Rojavayên ku li Başûr re hînan dibûn tevlî şer bûn û beşek ji wan şehîd ketin. Mîna Emgîhan Badînî û sê hevalên xwe. Gelo ev tê wê wateyê ku têkoşîneke bêhempa û şerekî siyasî îro tê kirin, an jî êrîşên çeteyan bi xwe bûne sedem ku îro sînor di navbera perçeyên Kurdistanê de nemînin? Şehîdê men ê Rojava siwan li vê derê be ew li Kurdistanê be giş yekin bu'dekî siyasî heye teban em giş hedefa me yek e dijminê me yek e Kurdistan Kurdistana me ye Kurdistana Kurda gişî ye Kurdistan yek e û şehîdê Kurda gişî ye û înşallah em ê hedefa xwe bi cî bînin. Di dema ku êrîşên hovane li ser Kurdistanê tê kirin, Kurdên Rojava dibînin ku xaka Kurdistanê îro hewcedarê xwînrijandinê ye û berxwedana di ber xaka Kurdistanê de ji erkê her kesê Kurd e. Ji xortê me yê Kurd li kişa erda Kurdistanê şehîd dikeve, ev ya heqê Kurdistanê li vî miletê hanê ku li kişa erdê be û li kişa welatî be, lê no em miletê Kurd li Rojava em dibêjin hidûd. Û sînor ji Kurdistanê re tune ne û em amade ne û vê rîsaleta Serok Mesûd Berzanî be û kijan pêşmergê Kurd be em bi cî bînin û em xaka Kurdistanê ji van kesê irhabî ev kesê trolîst safî bikin. Di dema ku pêşmergeyên Kurdistanê li gel Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê li Kobanê bi hev re di çeperekê de şerê DAIŞ'ê dikin, di heman demê de jî pêşmergeyên Rojava li Başûrê Kurdistanê şerê terorê dikin û şehîd dikevin. Em dibînin îro mezal dijminê me yek e. Dijminê Kurda giş yek e. Çi li vî alî û çi li wî alî. Wek îro pêşmerge li Kobanê şer dike li PYPK, îro pêşmergê Rojava jî şer dikin li kêleka pêşmerga li xaka wî alî. Xaka Kurdistanê giş yek e û dijminê me yek e. Me çi erdê Kurdistanê giş yek e. Çi li vî alî û çi li wî alî. Em gihan û sê hevalên xwe her çar pêşmergeyên Rojava ne û li Başûr şehîd ketin. Di dema ku hêzên Kurdistanî çi Pêşmerge û HPG û çi jî YPG û YPJ bi tevahî di çeperên berxwedanê de ne li dijî terorê. Gelo ev tê wê wateyê ku hemû pîlan û projeyên parçekirina Kurdistanê îro têk diçin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Belê temaşevanê hêja nûçeyeke lezgîn ha gihîşte me li gundewarê Efrînê li gundê Qetmê rêbenda YPG rastî teqemînekê rast hat û di encama wê teqemînê de du endamên YPG şehîd ketin û du dê din jî birîndar ketin û rastî nexweşxaneyê Aferîn ketin. Tê zanîn ku berî hefteyeke teqîneke din jî li wê derê çêbû û di encama wê de heft kes birîndar an heft kes şehîd ketin û hejmareke din jî birîndar ketin. Em belê em vegerin bultena xwe berdewam bikin. Li Nimsayê û di civîneke de li gel hevserokê Partiya Yeketiya Demokrat PYD Salih Mislim diyar kirin ku ew ê dê civîneke li dar bixin da ku kongreke tendirustiya Kurdî li Ewropa amadekariya wê yekê bikin. Başdaran dê zanîn ku ew dê amade bin ji bo alîkariya bi Kurdistanî bi tevahî re bikin û bi taybet Kobanê. Her wiha destnîşan kirin ku ew ji bo lidarxistina kongreyeke tendirustî bijîşkên Kurd li Ewropa di nava kar û xebatan de beşdar bikin û diyar kirin ku ew armanca wan ji lidarxistina kongreya tendirustî ew e ku yeketiya bijîşkên Kurd li Ewropa bê avakirin. Her wiha ji bo alîkariyên lezgîn ji her çar parçeyên Kurdistanê re pêşkêş bikin. Beşdaran dane zanîn ku ew ê bi hemû hewldanên xwe pêdeviyên tendirustiyê ji Kobanê re peyda bikin. Her wiha û ji bo bijîşk seredana herêma hewcecar an hewcedar bikin dê plansaziyekê amade bikin. Li Kobanê û di encama bahoza berfê de û bihabûna pêdeviyên zivistanê û kêmasiyên di warê pêşkêşkirina alîkariyan ji hêla komele û saziyên li hawarçûnê de bêhtirî hezar penaberên Kobanê di dikanan de rojên xwe derbas dikin. Her wiha tê gotin ku di hîn dikanan de panzdeh kes rûniştî ne û hîn caran du malbat di yek cihekî de rojên xwe yên dijwar derbas dikin. Agahiyên bêtir derbarê vê yekê di rapora Welat Bekir ji ser sînorê Kobanê. Ava ava jî kerîze êvarê dibî xuş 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 dibînê em niko rokevin ava jî kerîze. Yanî ku cerdan derkevin ku çi derkeve êvarê em ji nişka niko rokevin. Krîza ku bi ser Kobanê de hat, welatiyên wê perîşan kirin. Vê carê diyardeya firoşgehan û çawa ew bûye cîwarê penaberan, jiyaneke zehmet tê de derbas dikin. Ji ber ku di wa firoşgeha de tu mercên jiyanê tune ne, wek, germayî, her wiha jî ronahî, lê welatî neçar in ku di wir de cihê xwe bigirin. Em rezî bûne, em heyîr ne, em ji bajarê xwe hatin, ne bajarê me ye, bajarê xerîban e. Em nizanin ku de herin ku de nerin. Em ketine hatin ketine vê dikanê bê avizxaneyê bê tişteke. Di hundirê her firoşgehekê de gelek caran bêhtirî 15 kesan tê de jiyana xwe derbas dike. Li alîkî dîn, bihabûna kiriya malan sê carî li bajarê Pirsûsê û xizaniya welatiyan ev diyardeya belav kir. Camî em hat çûne salê em ji wir çûne çolekê me çadir vegirt ketnêkî baran bariya yanî ew tune bû me dî debar nabe îdin em hatine vê derê û vê derê jî ne hukmê me heye em dikanan bigirin ne hukmê me heye xaniyan bigirin ne Hukmê me heye em ol vîrî vêrkê bikin em nikan bikirin. Li gorî Şaredariya Pirsûsê ku rêxistinên alîkariyê bi erkên xwe ranebûn. û ew neçar in ku welatiyan di hundirê mizgeft, dibistan û firoşgeha de bicî bikin. Niha me nikanbû bikira kampa çunkî kampê me de cîh tune nemabû. Qasî mehekê jî hêjmara Kobanî ya li Sirûcê zêde bû. Qasî 10,000 kesî zêde bû. Mehekê zêdetir berê me daxuyaniyek ji bo basinê amade kiribû. Wê çaxê de 10,000 kes zêde bûye cîh me boş kirî va dikanana û camî û taziyê wî me wana jî vala kiribûn. Me çadir kend kon çêkiribûn û wana gî kirine kê ê vê mehê dawiyê de 10,000 kes dîsa zêde bû warana tije bû. Ji bo wana em di kampên hînî çêdikine wê çaxê em kê warana jî hêdî hêdî vala bikine. Herdem li gorî Şaredariya Pirsûsê ku ji hêjmara bêhtirî 52,000 welatî hatiye tomarkirin tenê 23,000 di hundirê penageha de bi cî bûye û yê din jî jiyaneke zehmet derbas dikin di vê zivistana dijwar de. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê. Belê temaşevanên hêja bo naskirina rewşa meydanî li Kobanê aniha li gel me nûçegihanê me Welat Bekir. Welat çi agahiyên dawî derbarê rewşa meydanî li ba te hene? Belê Abdo, rewşa meydanî şer û pevçûn ev bû du roj in ne hewqasî ne bi wê pirbûnê ne, ne bi wê girî wek dibê ne çalak in lê tiştê dera herêma tê de çalak ew li derdora dibistana Şerî'ê ye. Piştî ku doh firokeyên hevgirtina navdewletî wê derê topbaran kirin, piştî wêna pevçûn di navbera hêzên Kurdî û çekdarên dewleta Îslamî de qewimîn. Çekdarên dewleta Îslamî hewl didin ku ew Taxên ji bin kontrola wan derketine di va demên dawî de hinek ji wek dibê serkeftinan çêkin ji bo wek dibê li gel ragihandina ragihandinê ji ber ku ew gelek tax wek dibê derdan tenê sê taxên tenê di destê wan de mane taxa Miktelê, taxa Kaniya Kurdan her wiha jî taxa Miştenûr tenê ev pêleke pirî hindik e li gorî pêla Bajarê Kobanê, rewşa meydanî ji vê sibehê de firokeyên hevgirtina navdewletî heşt caran wargehên dewleta Îslamî topbaran kirin di herdem li taxa Miştenûr her wiha jî Miktelê û Kaniya Ereban û binaniya Kaşê Miştenûr destpêka Kaniya wek dibê li dawiya taxa Miktelê li binaniya Kaşê Miştenûr wê jî topbaran kirin berî nîv demê jimareke ji nuha Carna carna bevçûn derdikevin ji aliyê wek dibê topbarankirina her du aliyan de hêzên çekdarê dewleta Îslamî hewl didin ku herêmên di bin kontrola hêzên Kurdî de topbaran bikin bi mûşikên hewl ji vê sibehê de bêhtirî deh caran hate topbarankirin. Hêzên pêşmerge lê vegerînin bi mûşekên her bi mûşekan ew jî mûşekên hewl her wiha jî bi avîştokên giran. Belê welat derbarê rewşa Koçberên Kobanê li aliyê sînor ji bilî sermê û ji bilî hewcedariya wan û ji bilî va berfa ku ew tê rast didin, hate ragihandin ku kurm jî di xwarinê wan de tê dîtin. Çi rastiya vê yekê heye û çi agahî li ba te hene? Belê Ebdo ev yek bêhtirî wek dibê penaberekî ji me re ragihand gelek caran ew xwarina ku ji wan re tê carna carna Wek dibêjin mudeta wê yanî temam bûye wek dibê bi ser ketiye mehekê bi du heyvan sê heyvan bi ser ketiye ew xwarina ji wan re tê. Helbet ev li ji ber ku kontrolekî fermî tune ye ji ber ku ev kampê bêhtirî 200,000 penaber e tenê dewleta Tirkiyê wek dibê miqatbûna xwe ji 10,000ê tenê rê ku kampek li Elîgor çêkiriye yê dinê jî wek dibê ji birêvebiriya şaredariyê şarederên şaredariyên Kurd ku 103 şaredarî hene Ew wek dibê gel alîkariya wan şaredariyan dike, ew şaredarî vê ca wek dibê xwarinê her tiştê ku bi destê wan dikeve vediguhêzin şaredariya Pirsûsê û ew li wan bela dikin. Di vê mijarê de ez dikarim bêjim bêhtirî penaberekî ji me re tekez kir, gelek caran xwarin kêm jî dige wan a. Lê îro wek dibêjin her du partiyan HDP û BDP wek dibê dîsa careke din ê va şaredariyan ji wan re alîkarî şandin ji bo vê ev bahoza ku çêbî. Li ser konan welatî li wek dibê rêveberî geriyan ji bo ku hewcedariya her konekî bibînin ka binê çi kêmasiyên wan hene ji bo wek dibê pêşwaziya vê çilê Kurdistanê bikin çi kêmasî hebin wê pêşkêş bikin. Belê nûçegîhana me li ser sînorê Tirkiye û Kobanê Welat Bekir gelek spas. Şêwermendê Wezîrê Ragihandinê yê Rejîma Sûrî Husam Dolî di demeke bere de anî ziman ku rejîma Sûrî alîkariyan pêşkêşî hêzên YPG li Kobanê dike. Û li ser vê yekê cîgerê Desteya Wezareta Derva yê Kantona Kobanê Îdrîs Nehsan ev yek neyîn kir. Îdrîs Nehsan anî ziman ku ev bêhtirî saleke ye bajarê Kobanê di dorpêça de ye û ti alîkarî ji rejîma Sûrî nehatiye Kobanê û tekez kir ku çekên şervanên Kobanê di encama pevçûnan de hatine wergirtin. û yên ji Herêma Kurdistanê hatine pêşkêşkirin. Cîgerê Serokê Destaya Karê Derve yê Kantona Kobanê Îdrîs Nehsan tekez li ser wê yekê kir ku pêwîstiya Kobanê bi korîdoreke mirovahî heye. Serokê berê yê Îtîlafa Sûrî Muaz El Xetîb li ser malpera xwe ya civakî destnîşan kir ku ew tevlî civînên Mosko yên di navbera rêkberiya hikûmeta Sûrî û rejîmê ve beşdar nabe. Hevpeymaniya Niştimanî ya Rêkberiya Sûrî jî û di hefteya borî de biryar da ku ew dê tevlî hevdîtina Mosko nebe ji ber ku armanc û mebestên wê konferansê ne zelal in. Lê heta niha Desteya Hevpeymaniya Niştimanî helwesta xwe ji vexwendina Rûsya ranegihandiye. Li aliyekî din hîn malpera Hawar ya nûçeyan ragihand ku Rûsya vexwendin ji hevserokê PYD Salih Muslim re şandiye. Partiya Yeketiya Demokrat yek ji partiyên ku Belê. Partiya Yeketiya Demokrat yek ji partiyên ku hatine dûrxistin ji Enekese hewl dike ku vegere nav Enekese û ji nû ve karê xwe bike û li ser vê yekê serkirdeya vê partiyê Mistefa Meşayix di hevdîtineke taybet li gel Orient News dibêje ku ne ji mafê tu aliyan e nûnertiya sê partiyan li ger lêvegera siyasî pûç bike. Roj heker pêşniyarek tê nû sê partî ji hemdurê ENKSê nema nûnertiyê dikin, ew ji xwe re vêje dibêjin. Wek biryar tesbît bûne ev. Heker hinek bixwazin zêde bikin, wê her seh lev rûnin, ew ê biryarê stênin bi zêdebûnê yan bi kêmbûnê û wek tîfaqa Dihokê Merceî sih endamî tê avakirin. Lê heker hat û hineka biryar, hineka pêşniyar kir bi zêdebûnê, dîsanê ev sih wê ser sekinê û wê biryara xwe stênê. Ne ji heqê ENKS'ê ye, ne ji heqê TEVDEM'ê ye, ne ji heqê ey otorakî ye ku biryara xwe li cem xwe bistênê bi guhertina Endamekî ji endamê merceiyê ê ku tesbît bûne û em wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd em em nûnerê esîl in di hundirûyê ENKS'ê de û di hundirûyê merceiyê de ti kes nikarê tahn bike bi endamitiya me di hundirûyê merceiyê de. Di civata îtîlafê de Hinek ji partiyê me yê di hundirê ENKS'ê de namek şiyandibûne ji qiyada îtîlafê de û nûnerê ve her sê partiya nema nûnertiya ENKS'ê dikin. Taban ev ev şer'iyet ne ji heqê wa ye bi şer'iyeta ENKS'ê bi danûstandinê bikin. Lê rêveberiya îtîlafê qebûl nekir. Gotin ev kutla kurdî ye, ev nûnerê wan e û di cihê xwe de man tev li hineka îhtîcac jî kir. Û hilbijartin jîn bûn û yek ji wa jinek bû Heyveron Şerîf xwe terşîh kir ji bo naib reîs û û deng ne bilind jî anîn 52 sewt ya bêhtir jê bêhtir anî û derketî 53 deng anîn. Mixabin wek hat me bihîst ku Hevalê me yê di hundirûyê ENKS'ê de hineka ji we dengê xwe jî neda bi wê de. Tevlo ev jinek bû, kurd bû, ji Kobanê bû, remziyeta Kobanê îro tê xwestin, jinek hiqûqî bû, cihê mixabinî bû ku endamê me yê di hundirûyê kutla kurdî de dengê xwe nedabûnê de. Û biryar hate standin kutla kurdî weke berê di çê xwe de dimîne. Di heman mijarê de endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanî li Sûriyê Mihsin Tahir û di hevdîtineke taybet li gel Orient News tekez kir ku dûrketina her sê partiyan karekî rêxistinî bû û dibêje ku têkiliyên wan bi ENKS nemaye. Wek hûn zanin peymana Duhokê wadih e. Reqem sî ye ji endamê lêvegera siyasî. Em wek ENKSê jî her 12 endamê me hazir in. Îcraekî tenzîmî me di heqê sê hevala derheqa sê hevalê xwe de standiye ew ti Elaqa wa bi ENKSê nemaye. Nema mane endam di ENKSê de her wesa nema mane endam merceiyê de ji layê ENKSê. Sê endam me refa sîfa el-edwiyê ser wa rakiriye me istikmal kirine endamê xwe me kirine 12 me ne teyîn kirine ew ew şe'nekî me yê daxiliye weke ENKSê endamê xwe me hazir kirine û em me gotiye tev demê jî Wa biradera em hazir in kengî hûn dixwazin em rûnin wek sê endam, 12 endamê me hazir in û em hev re her meşakilê di nav me de em guftogo bikin û çi meşakilê sazî bin çi meselê di jimarê dî de bin em hazir in wek ENKSê îro jî di xîlalê we de em bêjin em wek ENKSê endamê me her 12 endamê me hazir in. Wek namekî me rêkir ji Îtîlafê re, Îtîlafê ew nama me bi cî kir, ew her sê heval derxistin dervî Îtîlafê, ne wek nûnerê ENKSê û hevalek jî me tehdîd kiribû ku bi kevê dewsa hevala Hêveron de ew heval Mihemed Elî Îsa Ebû Azad îro cihê xwe di Îtîlafê de girtiye dewsa wê hevalê de û îro di Îtîlafê de kar dike. Eger nama me piçkî texîr bû ew di sê rojê ku Îtîlafê karûbarê xwe dikirin, civînê xwe dikirin, Piçekî nama me texîr bû, lê piştre lahîqen ew nama ENKSê tenfîz bû û ev heval kete dewsa Hêveron Şerîf de îro Hemed Elî Îsa dewsa Hêveron Şerîf de ye û nama ENKSê bi cî hatiye û Îtîlafa Sûrî îltîzam namê kiriye û biryar derheqa va her sê hevala de standine û em dibînin tiştekî şirostî ye tebîî ye ev mesele me meselek ENKSê ye meselek daxilî ye. Belê temaşevanên hêja li dûrî nakokiyên partiyên ENKS û hîn mijarên din yên siyasî. Duh li Hewlêrê helbestvan Ciwan Nebî dîwana xwe ya suyemîn îmze kir û Kamîra Orient News hewl da ku hinek wênayan pêşkêş bike lê ji ber pirsgirêkên teknîkî hîn amade nebûne. Anha jî li gel me ye ji Hewlêrê helbestvan Ciwan Nebî. Kek Ciwan tu bi xêr hatî vê bultenê pîroz be dîwana te ya suyemîn. Silav û rêz Kak Abdî, li te pîroz bê, herweha li hemî xwênerên gotina kurdî û li hemî hezkiriyên gotina kurdî. Bele, bi xêr hatî vê bultenê. Ji bilî nakokiyên siyasî yên ku çêdibin li tevgera kurdî li Sûriyê, gelo helbestvanê kurd îro vedigere bi zimanê kurdî dinivîsîne û bandora wê vê gelo li ser mijarên siyasî hebe? Ez wek helbestvanekî her wiha helbestvanên Kurd yên ku em wan nas dikin em nevegeriyane zimanê Kurdî binivîsin. Em çêbûne û em bi zimanê Kurdî dinivîsin. Armanca me ye ku em gotinekê binivîsin ew gotin berûvajî nakokiyan be û çareseriyek be bo nakokiyan. Em dûrî nakokiyan e. Em dixwazin bibêjin ku em gelê Kurd mirov in, em hes dikin, em ji jiyanê hes dikin, em mirov in. Dixwazin doza me dozeke weke dozeke mirovane were diyarkirin, weke dozeke dadwer were diyarkirin. Ev e rola me û her wiha em qîr bikin di rûyê nakokiyên siyasî de û em ciwan re bibêjin ku hûn in sedemê van pirsgirêk û astengiyên ku gelê me gihiştiye wan. Em dixwazin ji wan re bibêjin ku em îro bi gotinê em ê li hemberî nakokiyên we bisekinin, her wiha dema gerek bê em ê bêhtir qîr bikin ji bo ku hûn Li me guhdarî bikin ji ber em rewşenbîr, nivîskar, dengê gelê xwe ne. Belê, di rewşeke wek wisa ku deverên kurdî tê de derbas dibin û dengê şoreşê tê de herojane bilind dibe. Di demên berê de ji dema serdema Cegerxwîn û hîn serdemê din ve nivîskar an helbestvan helbestên ê şoreşê dinifisandin û bandora wê jî li ser civakên hebûn. Gelo di nêrîna te de helbestvan kane vê rolê jî niha bilîze? Bêguman helbest di her demê de gerek e. Heger helbestvan ne gerek be, helbest gerek e. Heger helbest ne gerek be, helbestvan gerek e. Rola helbestê ne bi tenê şoreşan vêxe. Carinan şoreş berûva jî riya xwe diçe, carina şoreş zarok serê zarokên xwe dixwe. Lê mixabin îro em dibînin ku zarokên şoreşê serê şoreşên xwe serê şoreşê xwarin. Em hewl didin wê kêlîka mirovane, wê kêlîka Bi êş ew kêlîka ku bi tenê di cengê de dubare dibe û di ti rewşên din de dubare nabe belge bikin. Em hewl didin kêlîka. Kêlîka bi êş, kêlîka cengê belge bikin, em ji mirovan re, ji dinyayê re, him ji gelê xwe re bibêjin em wisa dijîn, em van astengiyan dibînin, ev e êşa me û ev in daxwaziyên me. Belê ciwan, di dema ku civaka kurdî hinekî li dûrî partiyên siyasî ketiye û hinekî belkî baweriya wê jî bi partiyan nemaye, gelo helbestvanê kurd çima rolekê di vê yekê de nalîze? Helbestvanê Kurd hewl dide rola xwe bilîze. Lê gelek caran helbestvanê Kurd helbestvanê Kurd rastî gelek astengiyan tê. Rê li ber siyasetmedarê Kurd vekiriye bo her tiştî lê di heman demê de rê rê li hemberî nivîskarê Kurd girtiye. Ez wek nivîskarekî dema di sînorê Rojava re derbas dibim sînorê Başûrê Kurdistanê ez lêkolîn li gel min dibin. Pirtûka kurdî li gel min tê tê bi kurdî em bibêjin pişkinîn dibe, lêkolîn li gel min dibe. Ez ê çawa rolekê bilîzim û ez qedexekirî me. Partiyên kurdî heta ji wan tê hewl didin li me guhdarî nekin. Em bi zorê gotina xwe digihînin wan, bi tevî rêzgirtina me ji wan re û ji keda wan re. Lê bêguman gotina kurdî wê rola xwe bilîzê û wê wê gotin bigihêje gel û gel jî wê wê li me guhdarî bike weke ku em Bi qasî gotina gel bin. Em ê kengî karî bin gotina xwedî gotinek bin ew gotin xwedî bandor be dema em nêzîkî gelê xwe bin û nêzîkî êşa wan bin. Dema em wan binivîsin û kêlîka wan binivîsin ew ê bi me re bin. Wê demê em bêhtir bihêz dibin û gotina me jî her wiha di encamê de bêhtir bihêz dibe. Belê birêz Ciwan, di nêrîna te de di demeke wek niha û rewşeke wek niha de çi ji helbestvan û çi ji nivîskarên Kurd tê xwestin? Ji nivîskarê Kurd tê xwestin ku binivîse. Çi binivîse? Tiştê ku dibe binivîse. Vê kêlîka awarte binivîse. Vê kêlîkê bi awayekî mirovane binivîse ku hest ku bihêle dinya tev bi dadweriya doza wî û êşa wî hest bibe. Miletê vê qas dinyayê binasin bê Kurd çi dikin û rastî çi êrîşan tên. Û her wiha berpirsyarên Kurd dengê gelê Kurd bibihîzin. Dîsa ez dubare dikim, dema em êşa mirovên xwe binivîsin, mirovên me wê bi me re bin, wê me bixwînin û wê ji me hez bikin weke ku em ji wan hez dikin. Wê demê em ê karîbin tiştekî bikin. Nivîskarê Kurd jê tê xwestin ku dengê gelê xwe bê û ew wî dengê gelê xwe pêghînê dinyayê tevî jî her wiha bigihîne berpirsyarên biryaran. Belê, ji Hewlêrê helbestvan Ciwan Nebî gelek spas bo beşdariyê we û serkeftinê ji we re dixwazim. Belê temaşevan hêja em vegirin nakokiyên enekese du heyv li ser îmzekirina rêkeftina Duhokê derbas dibin û ta niha tenê nakokiyên enekese çareser nebûne. Di çend rojên dawî de û ji ber ku sê partiyên yên di nav enekesê de dengê xwe dane tev demê seroketiyê enekese û di riya daxuyaniyekê de ew her sê partî ji enekesê dûr xistin û banga sê navên din li dişûn wan kirin û hejmara navên lêvegera siyasî bibin sûsê nav û nameyek ji Îtîlafa Sûrî re şandin da ku nûnertiya wan her sê navan bikin û navên din li şûna wan destnîşan bike. Ev cara yekemîn e ji destpêka şoreşa Sûrî ve ku serokê rejîma Sûrî helwesta xwe derbarî mafê Kurdan aşkere dike. Vê carê hîşt ku hinek çavdêr di kolana Kurdî de li ser bandora vê bûyerê li ser tevgera siyasî ya Kurd û karê wê di pêşerojê de matmat bimîne. Nûçegîhanê me Cano Şakir ev mijar şopand û ev rapor ji me re amade kir. Di demekê de ku hê nakokiyên tevgera siyasî a Kurd li ser lêvegera siyasî berdewam in, Serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed helwesta xwe derbarî mafê Kurdan di Sûriya pêşerojê de diyar dike. Li gorî rojnameya El Axbar a Libnanî, Esed dibîne ku doza federaliyê anku nenavendiya siyasî ji aliyê Kurdan ve ne rewa ye. Û ji ber ku rêjeya wan di parêzgeha Hesekê de 36 sedî ye, ev daxwaza wan wê neyê cîbicîkirin. Helbet gelek wate hene li paş va gotinên Esed, lê a giring li ba kolana kurdî ew e ku wê çawa tevgera wî ya siyasî vê yekê bixwîne û wê çawa bersivê bide. Ev dê nîşandan ku dixwaze xwe xurt bike ya bide xuyakirin ew ê ku Yekîtiya Sûrî û netewa Erab û dijî parçebûnê. Û bahweriya min de jî dixwaze hêza netewa Ereb ê gur bike li ser miletê Kurd û va xeterek li ser Sûriya heye û ev xetera ha jî Amerîkî li pişt in. Dibe ku ev cara yekemîn e ji destpêka şoreşê ve Esed neyariya xwe derbarî mafê Kurdan di Sûriyê de tîne ziman. Lê ta kîja radeyê ev helwesta Esed wê bibe alîkar di yekrêziya helwesta tevgera Kurdî, ev yek ne diyar e. Rejîm di vê qonaxa hestiyar de piştî nêzîkî çar salan ji krîza Sûriyê hîn helwesta wî derbarê pirsgirêka Kurdî ev be, gerek bandora vê hebe li ser nêzîkbûna tevgera siyasî Kurdî. Ji bo vê jî ême gerek em hevpar bin bi opozisyonê re di avakirina projeyekî. Bi rastî jî yanî heta anha projeyê opozisyona Sûrî jî negihaştin wê radeya wê asteya ku em gelek hêviya ser girêdin. Li aliyekî dî pirsa ku hêjaye bête kirin di vê mijarê de wê çi bandora vê helwesta serokê rejîmê hebe li ser nêzîkbûnê di navbera tevgera kurdî û aliyên opozisyonê de, ango hîn derfet li pêşiya tevgera kurdî heye ta ku bi tena xwe tev bigere û xebatê bike. Şert û mercê pirsgirêka kurdî îro ser we ferz dike ku gorî xeta siyemîn nêzîkî pêşeroja Sûriye bin. Ew xeta siyemîn tevgera siyasî bi giştî û ne di pirsgirêka Sûrî de Bi bi dehê sala îro hatiye lê meyzandin ku gorî opozîsyonê ye. Opozîsyon bê beşê kurdî nabe opozîsyon. Ev jî heqîqet e. Û Sûriya pêşerojê bê rolek aktîv ji kurda re em nikarin bêjin Sûriya pêşerojê. Tevî ku hêviyê tevgera kurdî derbarî çareserkirina pirsgirêka miletê wê ne bi rejîmê re hene û ne jî bi opozisyonê re xurt in, lê ta niha ev tevger nikare yekrêziya kurda pêk bîne li ser bingeha rêkeftina Duhokê a ku hişt gelek dijberê kurdan li xwe mukur werin. Cano Şakir Orient News, Qamişlo. Belê temaşevan hêja niha jî em biçin Gazî Eyntab û ji wê derê endama Enekese di Îtîlafa Sûrî de xanim Hîvarûn Şerîf li gel me ye. Xanim Hîvarûn tu bi xêr hatî vê bultenê. Gunehê te çi ye ku seroketiya Enekese dixwaze te ji dûrî îtîlaf bixe? Şev baş. Enekese biryara biryara xwe hate standin ez ne hazir bûm û Civatê de jî ez kanim bibêjim 24 endame tenê hazir bûn. Biryarek standin di celsake ne qanûnî de û ne şer'î bû. Belê. Fe berî ahane tewre lazim e biba berî giya teblîxa min bikirana teblîxeke resmî teblîxa min bikirana. Teblîxa min nebî heya niha teblîx nebû û ez pê nehisiyam ille di vê mewaqeyê elektronî re Ku istibdala min kirine ez sibab çi ne ez nizanim bes ê ku ez zanim nizam yan razîkirina şexsiyatan e yan jî mîzaciyat in û elle va qerara ne qerareke qanûnî ye û ne qerareke şer'î ye min jî ez dîsa jî min wan re namak jî şand û berê jî berî civata wan jî min dîsa me namak şand ez bi zelalî dixwazim heyake qanûnî çê bibe Tehqîqê çê bike û heqaîq giştî derkevin û em bisekin ser çi tecawuzatê qanûnî ku çê bûne di heqê me de û di heqê xeyrî me de ez dixwazim zanibim ji ber ez heya niha nizam sebeb çi ye. Belê Ku sebeba xanim min gunehê Hîvarûn. hersê partiyan e, ku sebeba min gunehê hersê partiyan e ez însaneke serbixwe me, ez ne bi partiya ra me û ez ne hazir bûm û min ti guneh jî ku kirine bira tehqîqa wan bi min re biba. Belê xanim Hîvarûn, helwesta Îtîlafê derbarî vê nameyê çi ye? Helwesta wê çi ye? Wê te ji kar dûr bixin an hîn tiştekî din heye plan? Ez civata Îtîlafê dawî ez ji sifteh de hazir bûm û derbasbûna min di civatê de derbasbûneke dorxi bû, qanûnî ez hazir bûm. Me ku em hatin ser bendê udwiya ê edayê Îtîlafê me gî terhîl kirin celsa mehê tê. Heyvê tê ku behs bibe lijna udwiyê rûnê ku çi karî bi udwiyê de girêdayî be giştî. Lakin li dawiya civatê riya tewre talê bedî çar riyan min xwe terşîh kir ji naîb Îtîlaf. Belê. Şûnê Pekê. Ez a ku di wir de min dî hevalê min e a kutla me kurdî di wir de giya muarid bûn û bi aşkere gotin ku em naxwazin xwe bireşixîne û wela em dixwazin bimîne ji ber namak ji meclisê hatê dixwaze wê îstibdal bike. Derxistin yebdo berê ew dîbûn lijna edwî dîbûn lijna edwî jî qerarek derxistin û verba bi heya dawiya vê civatê bimîne ji şinda jî ne udwa îtîlafê ye bes em dixwazin ji meclisa kurdî li xwe vegerin û xwe bi ser hev bin û namake din ji me re bişînin bê em me li hev dikirin ji ber ku kurdayeta me wanî bimîne û meclisa me bi vî şeklî parçebûna xwe bi vî şeklî bimîne ti carî em nedigihêne mafê xwe, em nedigihêne mafê miletê xwe û em nikarin tiştekî berdewam bikin. Belê xanim Hîverûn yanî gor ku mişte nas kirî ew endamên hane xanim Hîverûn. Va ku du hizb jê çûn. Belê. Ti carî em bê wan jî bê îtîlafê jî em nikarin bigihêne tiştekî. Belê xanim li gor ku mişte fêm kirî ti dengê min tê te. Xanim Hîverûn. Alo. Belê min dixwast tiştekî din ji te pirs kira yanî gor ku min ji te nas kirî ew endamên ENKS di Îtîlafa Sûrî de dengê xwe nedane te. Di nêrîna te de piştî ku ENKS û tev deme ji Duhokê vegeriyan û ta niha rastî nakokiyan tên û ENKS û partiyên wên jî hîn nakokiyên xwe çareser nekirine. Di nêrîna te de ev nîşana çi ye? Alo. Belê xanim tu dengê min dibîsî? Anha dengê te. Belê ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim yanî gor ku min ji te fêm kirî te got ê endamên Îtîlafa Sûrî endamên ENKS di Îtîlafa Sûrî de dengên xwe nedane te ye. Li aliyekî din ez dixwazim pirsa xwe ji te bikim piştî vegerandina ENKS ji Duhokê û ta niha nakokiyên xwe çareser nabin hîn asta nakokiyan bilind dibe. Di nêrîna te de ev tê nîşana çi ye? Ev nîşana parçebûnê ye. Ji ber bi bi şeklekî difikirin, şeklekî pirî teng û bi enaniyet û bi hizbiyet hev digirtine û kar jî bi vî karî nabe. Ku em dikê karekî bikin ji miletê xwe re gerek em kî destek bin em bi hev re bikin û va hersê va hersê hizbê ku derketî di lêvegera siyasî de endam in. Na çê nabe ku vana jê derkevin Gerek ji hev li hev vegerin û civateke din jî em dixwazin ku çê bibe ku em ser va tiştana giştî bisekinin. Belê. Ku va hersê hizbana dûrê kevin, kesek di meclisê de nema. Sê sê derketin ku va jî wanî istimrar bike va bi mana xwe dorxid mirina me ene kesê dixwazine. Va bi vî şeklî bimire bimîne ene kesê mir tu tê de nema. Belê xanim hêverûn em gihîştin. Nema tu daxwaziya vî miletî. Em gihîştin nêrîna te ji Xazî Eyntab Hêverûn Şerîf endama ENKS di Îtîlafa Sûrî de gelek spas bo beşdariya te. Li Vatîkanê Serokê Dêra Katolîk Papa Fransîs pêşwaziya şandeyek ji rûspiyên Êzîdiyan kir û mijara alîkariyên Kurdên Êzîdî hate kirin. Şandeyê Kurdên Êzîdî yên seredana Vatîkanê kirin û ji hêla Serokê Dêra Katolîk Papa Fransîs ve hatin pêşwazîkirin û civînek li dar xistin. Di civînê de Papa yên Katolîk diyar kir ku ew piştgiriya Kurdên Êzîdî dike û banga lidarxistin an banga Xiristiyaniyên cîhanê kir ku alîkariya Êzîdiyan bikin. Şandeyê HDP yê Îmralî piştî Rêberê pkk Abdullah Ocalan re hevdîtin pêk anîn ji girava Îmralî vegeriyan. Şandeya HDP ya ji Hevserokê KCD Xatib Dicla, cîgerên Serokê Koma HDP yê Encûmena Pervîn Boldan û Îdrîs Balokan, Parlamenterê HDP yê Stenbolê pêk tê. Piştî hevdîtinê bi Rêberê pkk Abdullah Ocalan re ji girava Îmralî vegeriyan. Hêjayê gotinê ku şande wê çarî çeleyê biçûba Îmralî. Lê ji ber rewşa dijwar a hewayê nikarîbûn biçin girava Îmralî. Bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Hevseroka Şaredareya Sirûcê dibêje ragihînandina Erdogan derbarî parastina koçberên Kobanê li Tirkiyê ne rast in. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û li gundewarê Hesekê topbaran. Kantona Kobanê dibêje rejîma Sûrî ti alîkarî nedaye me ye. Vexwendina Kongreya Mosko ji hevserokê PYD re hat û Muaz El Xetîb dibêje ez di hundirê vê kongreyê de beşdar nabim û li Îmralî şandeya HDP li gel Ocalan dicive. Dubare silav. Li gundewarê Kerkûkê li navçeya Daqûq çeteyên DAIŞ'ê êrîşek birin ser bargehên hêzên pêşmerge û di encamê de pevçûn di navbera her du aliyan de qewimîn. Her wiha û li gorî jêderekî meydanî ku li derdora gundên Xalid û We'd pevçûn di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn û li gorî heman jêderî ku gerîlayên PKK'ê jî di şer de beşdar bûn. Di hevdîtineke taybet de li gel Orient News Seroka Hevbeş ya Şaredariya Bajarê Sirûcê Zuhal Ekmez gotina Serokkomarê Tirkî Erdogan derewîn nerixand derbarî parastina koçberên Kobanê li Tirkiyê û tekez kir ku gelê Kurdistanê tenê li Bakur alîkariya pêşkêşî Kobaniyan dikin û diyar kir ku ta niha heft kamp ava bûne. Gelê Kobaniyê em dikin, gelê Kurdistanê, gelê Kurd li xwedî derdikevê diparêzê gelê Kobaniyê. Çunku gelê Kobaniyê gelê me ye yanî ew re jî Kurdistan e, va re jî Kurdistan e, em ê ev din e. Parastinê xwedî derketinê qasî dest me tê em dikin. Ema dema va rewşa dest pê kirî Serokwezîrê Tirk Tayyîp Erdogan derket got 200,000 kes derbasa vî alî bû û me vana hemêz kirin. Gotinê wî neyê rast bû. Gel ancax were vêrê bibîne. Îşte basinên me yê azad ancax vayê dinê xeberdar bike. Ema ez zanim hîn her kes hone bûye ku xwedîderketinê Kobaniyê Kurd bi xwe xwedî derdikevin. Hinek kesîn zanin qey divên dewletê Tirk alîkariyê dike. Niha li Sirûcê pênc kampên şaredariyê hene. Di diyê di çêdikin. Tevê wana kê heft kamp bine. Endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Wîfaqa Kurd û Endamê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Mihemed Şîrîn Mihemed Elî yê ku ji heyva dehan sala 2012 ve ji hêla rejîma Esed ve hate girtin ta roja îro çarenivîsa wî ne diyar e. Her wiha û li gorî jêderekî taybet ji Orient News re ku piştî ku Mihemed Şîrîn ji Herêma Kurdistanê vegeriya ew ji hêla salixguriya rejîma Esed ve hate girtin. Malbata Şîrîn dana diyarkirin ku Mihemed Şîrîn ji karê ENKS ne razî bû û ji ber vê yekê ne ENKS û ne Partiya Wîfaq çarenivîsa endamên xwe dişopîne. Her wiha birazê Mihemed Şîrîn Elî yê bi navê Siyamend Elî ji Orient News re da diyarkirin ku em wek malbata Mihemed Şîrîn ti alîkariyên ji ENKS û Partiya Wîfaq naxwazin lê tenê em dixwazin çarenivîsa wî zanibin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Mihemed Şîrîn Elî ji gundê Xasimliyê yê girêdayê Dirbasiyê û bavê sê zarokan e û ew bi nexweşiya dil ketiye. Hin ji derê meydanî ragihandin ku pênc zarok li bajarê Dûma li Ghûta Rojhilat li gundewarê Şamê ji ber bahoza berfê û nebûna alavên tenduristî jiyana xwe ji dest dan. Li heman demê ciwanek û xwişka wî li taxa Sêfildewlê li Helebê ji ber sermê jiyana xwe ji dest dan. Hevdem pênc penaber ji ber sermê li kampa Zaterî li Urdunê jiyana xwe ji dest dan. Serokwezîrê Hikûmeta Demkî Ehmed Tamê ragihand ku penaberên Sûrî rastî bobelateke mezin ji ber bahoza berfê tên. Her wiha Tamê di kongireke rojnamevanî de ragihand ku ew hewceyî 200 milyon dolarî ne û hewl didin bandora vê bobelatê kêm bikin. Axaferê Ajansa Rêveberiya Bobelatan li Tirkiyê Docan Eskînat ji Ajansa Reuters re ragihand ku welatê wî 3000 penaber ji hewirdora Tirkî bo kampeke taybet li Entabê veguhestin. Hin çalakvanan ragihandin ku di operasyona Cebhet Nesra û Ketîbeyê Şoreşgeran de li ser bajarokên Nibbil û Zehra de derdora 60 serbazên rejîmê ku endamên mêlîşiyên Hizbullah û fermandarekî Îranî di nav de hebû hatin kuştin. Û heman ketîbeyên odeya operasyona Nubil têk birin û dest danîn li ser çekê li wir û paşê ji ber êrişîn asimanî neçar man ku vekişin. Firokeyên rejîmê 13 bermîlên teqîner bi ser taxên Qadî Esker û Beedîn li Helebê avêtin, bê ku tu windahiyê canî hebin. Ji hêla xwe ve jî şoreşvana Fakulteya Tankan li taxa Ramûsê li başûrê rojavayê Helebê armanc kirin. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Li Kobanê û Serêkaniyê pevçûn û li gundewarê Hesekê topbaran. Kantona Kobanê dibêje rejîma Sûrî ti alîkarî nedayê me ye. Vexwendina Kongreya Mosko ji hevserokê PYD re hat û Muaz El Xetîb dibêje ez di kongir de beşdar nabim û El Îmralî şandeya HDP li gel Ocalan dicive. Belê temaşevanên hêja bultena me ya îro bi dawî hat heta bultena siba her şad û bextewar bin.